Dîmenên taybet bi Rûdawê ji nava kampa Waşokanî hatin. Li kampa Waşokanî ku kampeke koçberên Serêkanî ye, Roja Zimanê Kurdî jî bi meşekê hate pîrozkirin. Meşa ji bo Roja Zimanê Kurdî ji aliyê Saziya Zimanê Kurdî SEZEK'ê ya kampa Waşokanî ve hate birêvebirin. Mamoste û şagirtên dibistanên kampê jî beşdarî pîrozbahiyê bûn. Her wiha li kampa Serêkaniyê, ew jî kampeke koçberên Serêkaniyê, bi munasebeta Roja Zimanê Kurdî çalakiyek çêbû. Saziya Zimanê Kurdî SEZEK'ê ya kampê bawernameyên zimanê Kurdî li ser şagirtan belav kirin. 33 şagirtan bawername wergirtin. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji kampa Serêkaniyê. Navê min Hûnê Mihemed e, ez keça Serêkaniyê me. Di destpêkê de zimanê kurdî pîroz dikim û li mamoste û hevalên xwe jî spasiya wan dikim ku di vê de rojeke wilo li me hazir bûn, amade bûn û ez bi hêvî me ku li welatê xwe vegerim. Navê min Şîlan Hesen e, ez ji bajarê Serêkaniyê me. Ez îro 15 Gulanê, ez îro cejna zimanê kurdî pîroz dikim li mamosteyên xwe, li hevalên xwe, li xwendekara û hemû kurdan ez pîroz dikim. Ev roja ev roja gelekî li ber dilê me giran e. Di vê rojê de em pêşketibûn di zimanê xwe de û ez bi hêvî me ku hemû xwendekar, hemû zarok ê cîhanê ku fêrî xwendinê xwe bin, ku fêrî zimanê xwe bin û zimanê xwe bixwînin û zimanê xwe pêşkevin û serkeftinê ji şer dixwazin. Navê min Cîhan Hesen e, ez ji bajarê Serê Kaniyê me. Îro 15 Gulanê ye, cejna zimanê kurdî ye. Ez mamosteyê xwe û hevalê xwe pîroz dikim û hemû welatan pîroz dikim, hemû kurdan. Di vê cejnê de gelek xwendekar hene bi pêş ketin. Ez bi hêvî me xwendekarên din ê jî bi pêş kevin. Ez ji bajarê ez ji bajarê Serê Kaniyê me. Çi şîrîn in, çiqas xweş bi kurdî diaxivin bi rastî. Bi munasebeta Roja Zimanê Kurdî, Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê çalakiyek bi rê ve bir. Di çalakiyê de hejmarek mamoste û xwendevanên zimanê kurdî tê de beşdar bûn. Ev demek e Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî karên wiha baş li Efrînê dike. Dem baş, îro em li vir hatine civîn li xêrxwaziya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji ber ku em şahîkê an civatek baş nirxdar ji bo zimanê kurdî îro em li dar xin. Em mamosteyên peymangeha zimanê kurdî û xwendekarên zimanê kurdî em li derê civîn tev karmendên xêrxwaziyê gelekî me demek xweş bi hev de derbas kir. Bi gotar, helbest û bi cureyên din ên bêjeyê me demeke xweş derbas kir. Em spasiya xêrxwaziya Berezanê dikin û her kesî ku bi vê rolê re bî. Îro pazdehê Gulanê ye, Roja Zimanê Kurdî. Em weke xwendekarên peymangeha Amadekirin mamosteyan beşa zimanê kurdî em hatin dezgeha xêrxwaziya Barzanî me ahengek li vir dar xist çi mamosteyan gotar gotin, helbest gotin û hinekî stran û muzîk jî hebû. Dema we baş be, îro roja zimanê kurdî ye. Em hemî gelê kurd pîroz dikin di vê boneyê de. Dezgeha Barzanî çalakiyek çêkir ji bo mamosteyên kurdî û xwendekarên ku zimanê kurdî dixwînin. Hinek beşdar bûn û gotar, helbest, stran hatin kirin. Bi awayekî baş derbas bû. Em spasiya Dezgeha Barzanî dikin ku ev çalakî ji me re çêkir û. Îro dew pêncî Gulanê ye, roja zimanê kurdî ye. Ev roja hatiye bexşandin ji ber ku Mîr Celadet Bedirxan di roja pazdehê Gulanê de sala 1932 de yekemîn kovar bi zimanê kurdî weşand.